Dem baş bînerên hêja û xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Gelek cara dihête gotin gencên nûke bîdin bêxem bin, girîngiyê bi şiyanê xwe nadin, hema çawa rojê wana têne borandin ew jî hosa jiyana xwe diborînin. Lê li rexekê dîtir dêbînî ne hewsanê ye. Gelek genç hene girîngî bi gelek tişta din, girîngiyê bi şiyanê xwe din, girîngiyê bi mewhîbên xwe şiyanê xwe zêdetir û baştir lê dikin. Ev rûke em dê pişikdariyê di bijîn berîkanekê de kîn ku ev berîkane bo hindê kanê astê zîrekiya qutabiyan di zimanê îngilîziyê de çawa ye ku ev qutabiyê tenê pişikdar bûne di xolekê de ser peymangeheka fêrbûna zimanan ku zimanê îngilîzî bi taybet. Da bizanîn ku ev qutabiyê tenê astê wana çawa ye û çend heza zanîna zimanê îngilîzî heye. Bîner bin ji bo evê xelekê. Bîdin vî wextî de heta mirov biçîte xoleka pêskirinê bîdin mirov kartêkirinê li xwendina xwe biketin. Carê beşdarîkirin di vê xolê de kartêkirin li xwendina te nekiriye? Bi rastî heda hedekî di kartêkirina kiriye bes bab xwe dibînim ke wek loxet tiştekî ew jî gelekî muhîm e jiyana mirovî de ne bes mirov zimanê dayikê bizanî de. Pêwîst e ser mirovî mirov yanî ji bilî zimanê kurdî min girtî mirov heleqen zimanê îngilîzî erebî gelekî muhîm e bû me li vêrê ke em xwe fêrî va zimana bikin. Her medrese jî harîkariya me diketin gelek bes ba xwe nabîne min kartêkirineke mezin ser medresa mirovî biket. Tamam. Tu li kî lê dixînî li qonaxa çendê? Medresa Birayetî qonaxa pêncê. Pişikdariya te di vê xolê de bijîn zimanê te îngilîzî pêstir êxist? Bi rastî yanî mirov çi dibîtin heta hedekî gelek gelek baş kartêkirina diyar me kirî. Bi rastî gelek em wan ke mirov berawirtiyê digel berî min ke heta hedekî gelek baş kartêkirina diyar me kirî. Eger ez vê pisyarê ji te bikim, mamosta ji mamostayî ferq e? Gelek car tu dê pişikdariyê di xolekê de key bîtin tu çi fayde nekey. Pişikdariya hewe di vê xolê de mamostayê te hewe baş bû? Rastî gelek baş bû mamostayê me her ferq bûn ji mamostayên dî mirov baştir bi şêwekê baştir nîşan me dan. Em vê gavê rastî kartîneka mezin a ser me kirî wekî berê nînin ku çi dibit gelek dev mamostayê dî me îngilîzî xwendin belê pa şêwekê baştir vê gavê me xwend ev vî kursî de û înşallah ya moy jî înşallah dê baştir kartînekê ser me ket. Bijîn îngilîzî بۆ چی ئینگلیزی te hilbijart بۆ چی عەرەبی ne بۆ چی bijîn فەرەنسی ne بۆ چی zimanekê dîtir ne؟ زمانی ئینگلیزی زمانێک international ە یعنی سەرانسەری جیهانی خرێ ئەف زمانە تێ وەرگرتن هەر بە چ دەولەتە تو بچیەژی ji bilî ku her vêrê jî tête wergirtin zimanê îngilîzî piştî zimanê erebî zimanê îngilîzî têt her wisa li her dewletekî jî zimanê îngilîzî yo fere mirov zanît ev gavê mirov seferekî jî biket mirov çi erdê çi dê mirov dê şêt vî zimanî xwe rêvebet her bi zemanî welatî nebît. Tu zî derkeftî yan jî؟ Wala bar bike me qonaxek heta du qonaxa me birandin û paşê em derkeftîn. Tamam. Çi zehmetî gotina yekî bijîn pît bijîn birgeheke dê tu ke pît pît bi zehmet e? Zanî ew xwe îngilîzî hosane ye çünkü gelek pîtê teng îngilîzî de dibît bihêne nivîsîn belê xwe nehêne xwendin. An jî dibîtin bihêne xwendin bes ey bo nimûne bihête xwendin î tindek dema da. Ji ji ber hindê zehmet tune ev bû. Kartêkirin li xwendina te nekiriye pişikdarî xoleka pêskirina zimanê îngilîzî de? Ne pêçewaneyê vê çendê bûye gelek bo xwendina min jî gelek min xwe gihande min wek li qutabxanê em wek qutabiyên amadeyîya Leyla Qasim bûne ev e nêzîka salek û çar heyva em tîne vêrê û înşallah çend heyvekê diyên mayîn ku bo me ne du sal û em vê xola hene bi diwayîk bînîn gelek baş e. Bawernamek heye yan jî hema bi tenê bawernameka hindê te pişikdariya di xolekê de kirî? Bawernameya daye me ya pişikdarîkirinê û înşallah bawernama dîtir jî dê dene me ya ku em dema ji vê xola henê derçîn û bi dimayîk tên. Wekî tu bijî li ser înternetê dê bi xwe li babetekî gerî. Tu nabînî dê bo te xweştir bîtin çunkî tu dê li jêderê îngilîzî jî gerî û nimûne kurdî jî gerî. Ferqa ji qutabiyekî bes dê çî bi xwe li jêderê kurdî gerîtin yan ne? Belê bêguman wisa ye. Carê hewa qutabiyê xwe di vê berîkanê de çawa dîtin? Astê we baş bû? Xwedê astê we gelek baş bûn rastî teqrîben 80 sedê ji we gelek baş bûn. Ew 20 sedê dî ew ji we ye ne ku ew ji me ye çikî em yê xwe ser xwe re dikin. Tamam. Carê yê heş îngilîziyê biketin. Boçûna te girîngî bi çi bidetin dê baştir lê hêtin zimanê wî? Belê. Rastî me çar levelê teyne îngilîziyê bêne listening, speaking, reading, writing. Guhdan ewil ewil level bêjne guhdan listening ya duyê dibêjne speaking wextê te guhê xwe de tiştekî dê şehîdê dî oxivî wî tiştî û piştîngî dêxînî reading têtin û piştîngî levelê exîrê bi zehmet ku writing e nivîsîn e. Vêca ema ewilî ku me xwe êk wextê me xwe li vekirî berî salek û nîva teqrîben 2011 bi exîr 2012 heyvo çar bû April Me me vekir me tekîd levelê yekê 85 ji sedê listening û speaking yanî her du level yekê me yê xilas kirî ji ber hindê me ev xwe leve kir ev ev contesta ji ber vî egerî çinkî eva eva xwendî yanî eva her du kitêb ew wişe ew kelîmeyên nofo kitêba da teqrîben nêzîkî 25000 wişe û wê vene yanî eva hemî dixwendîn û me îmtîhan jê pê kirîn yê tehrîrî Yanî ser nivîsînê ser wexê vêca me gotî dê înevê re ku şefehî yanî yanî posta devî ew a pirsiyara belê e. Tamam. Tu dibînî dê astê wana baş baş bîtin yan jî? Astê wan gelekî baş e Seydo. Em nûkeşîn minofisa Camîa Dûwikê bikin çorê de bi îngilîzî. Em musteedîn. Qutabiyet xwe ve. Qutabiyet xwe ve belê e. Hediyeka mezin e ha. Erê erê em musteedîn û hemî cûrê hemî levela ve jî. Çi ê çi grammar bîtin, rêzman û zimanê îngilîzî bîtin û çi axiftin bîtin yanî speaking hemû her çi levelê em musteedîn. Rûke bêjîn çi berîkanê hewe bêjîn dest pê kirî? Ev rêke peymangeha Hêdoyê re bi berîkana spellingê bi qutabî dixwe bi tenê. Ev peymangeha henê çend vebûy û bêjîn pitir taybetmend e bi kîj zimanî? Taybetmendiya wê zimanê îngilîzî ye. Û em qutabî têne bo mayê du sala têne perwerdekirin bin çavdêriya mamosteyê şehreza bi warê zimanî de. Belê. Û ev du salê tenê her rojane ye yanî dewama wê çawane ye? Heftiyê me du rojê tên. Wa du roja jî her rojê du saet in. Du saet. Bele. Wergirtina qutabiya li ser çi esas e yanî bijîn çi tişt pêdivî ye heta qutabî bihête wergirtin li vêrê? Binemayê serekî em neşên diristeyî destnîşan bikin. Ez hindeka divên fêrî zimanî bin, destgurtin, hindek ciha neşên, hindeka jî pitir hez li ser e, hindek gere zîrek in divê tişta zîrektir xwe lê bikin ji ber hindê ye. Ev du salê tenê li beramber e yanî çend pareyî hîn jê werdigirin yan jî çawa? Ev e bû 60 talebe li Duhokê bi tenê bûn. Bê beramber hatin û çûnê toy ser sêva peymangehê ne. Corê çend wekî dîtir çend xol vedibin xelkek çend heza fêrbûna zimanê îngilîzî heye? Zor e heza wan a. Xol jî gele vedibin. Her navbeyna çend meheka xolê cuda cuda vedibin di warê zimanî de. Astê ciyek cuda jî? Astê ciyek cuda bî ca. Tamam. Eva ev rûke bêjîn çend qutabiya pişikdarî kiribû? Sîht qutabî ne. Bele edî hêdî hêdî berev kêmiyê de tin. Heta yê êkê û duwê mînî tin. Bele. Êk û du sê. Cewab peymangehê diyar yek bû heye yan jî hema? Bûyê êkê û duwê. Gelek cara teassuba hindek mirova hin gelek e, gihişte wî astî dê bêjîtin min nevêtin ez filan zimanî fêr bibim ji ber ku zimanê dujminê mirovî ye lê ya pêtivî ew e tu zimanê dujminê xwe bizanî da bizanî Dujminê te çawa hizire diketin? Da bizanî dujminê te xala pês û xala lawaza dujminê te çi ye? Da bişêyî bersîngên dujminê xwe bigirî. Dîsan xaleka dîtir ya îcabî di zanîna zimanan de eva henê ye ku dema tu zimanekê dîtir bizanî tu dibîye kesekê dîtir û dema tu êkê dîtir bizanî eve tu bûye sê kes. Zimanê dayikê gel zanîna du zimanên dîtir. Sibehî dema tu pêtivî jêderekî dibî Dema te bivêtin tu tiştekî, vekolînekê bikey, dê te pitir ji jêderekî hebin, nimûne du jêder, nimûne sê jêder, eve jî vedigerî te layenê te yê rewşenbîrî ku te xwe gelekî bi hês êxistiye û pitir ji zimanekî zaniye, pîviya hindê her êk ji me li ser xwe kar biketin pêxemet zanîna zimanekê dîtir.